Komîta amadekar ya. Dema we xweş bê, gelek gelek supas dikin bo amade. نجي نقضيها. Dihat wek pêlên avê, dev dibû evîna gulê. Nerînek ji wan çavê yar, diketim hinavê buharê. Li ser gewriya min e tî û min çiqî da û lêvên bi û lêvên kezeba min e qelişî da. Bidoşe. Bidoşe wan awazên kûr deng vedayî. Ez ê li ser te bihûnim gotinên xweş li hevhatî. Ez ê li ser te bihûnim gotinên xweş li hevhatî mîna bejna te yî zirav spîndara li ber Feratî. Îro Mehrecana Helbesta Kurdî ya 23emîn a helbestvanên ku beşdariya xwe ji me re çikin 254 helbestvan in ji bajarê Kurdî ji Dêrikê heta Kobanê gihane me. Her bajarek hinek kêm hinek zêde hene. Xelata mehrecanê em her sal dina helbestvanekî ku diwêje û helbesta Kurdî de kar dike. Em weke rêzgirtinekê û şanazîkê dinewîne û îsal em bînin hejmara me ya beşdar e û ya helbestvana pir baş e 54 e. Rastî ev di van ji 2011 de guhertin û pêşketinên berûçav di aliyê nivîsandina bi kurdî de ji aliyê nivîsandina helbest û dîwan û çapkirina wan tê xuyanîkirin. Evaya ji min re wek welatiyek Kurd cê kêfxweşiyê ye. Ez bi hêviya pêşketinek pêşketinê ji vê festîvalê re dixwazim. Xemla wî Zavaye xêlê wî vîndar û perîne. Ciwan e.